Heft salî hat revandin û di 15 saliyê de hat rizgarkirin. Daişa terorîst ew heşt salan bi xwe re di êxsîriyê de gerand û taliyê li kampa Holê hat rizgarkirin. Canê Heydera Êzdî yekê vê mehê ji hêla hêzên ewlekariya kampa Holê û Yekîneyên Parastina Jinê YPJ'ê ve hat rizgarkirin û bi mala Êzdiyan a herêma Cizîrê hat spartin. Sibeha îroj Pêncşemê li bajarê Hesekê canêya rizgarbûyî ji hêla mala Êzdiyan û YPJ'ê ve bo hêzên Şingalê hat radestkirin. Êdî ev keça rizgarbûyî diçe Şingalê û vedigere cem malbata xwe. Canê Heyder kî ye? Sala 2007an li gundê Solaxa Şingalê hatiye dinyayê. Siyê tebaxa 2004an dema rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst davêje ser Şingalê, Canê ya heft salî direvîne. Her wekî xuya ye, Canê tevî malbatên DAIŞ'iyan li Baxozê dima. Piştî rizgarkirina Baxozê bi malbatên DAIŞ'î ve ji bo kampa Holê tê guhastin. Dema dawiyê mala Êzdiyan nas dike wekî Canê li kampa Holê ye. Paşê ji hêla hêzên ewlekariya kampê û hêzên YPJ'ê ve tê rizgarkirin. Hêjayî gotinê ye ji meha tebaxê ve tevî Canê du keçên din ên Êzdî ji kampa Holê hatine rizgarkirin. Li gor te her wekî Canê hîna jî keçên Êzdî yên revandî li kampa Holê hene ya na? Nêrîna xwe bi me re parve bike.